Niha tu Xwedê te kî ye tu bes min re bibêje ez cewabê te bi te dim. Î hî tikê cewabê min bide. He. Te çi xwendî? Ez însanekî ummî me tu bes min re Xwedê te kî ye. Maşallah. Maşallah. Ez ê bêdim te dûrxê lê neydûrxê şû di şûr e ne sisê. Xwe ummî ye ki were cewabê min bide. Cewabê min siwalê min tune ne. Siwalê te hene. Erê Xwedê te tu kîjan Xwedê yî îhtiram dikî? Ez bi Xwedê îbadet dikim ne bi Allah. Eyo. A bi Xwedê. Xwedê manê xwe ê xwe ji ber me ve da, El Muftî. Xwe da, El Mufdî. Ew jî Mesîh e li ser xaçê, li ser selîb. Eyo. Yanî va Xwedê me gîşka ne eynî ye. Her dînekî wesfek dayî Xwedê. Yek dibê ereb e, cinet erebî ye, cehenem erebî ye, em bimirin em dikarin pîreko bibin. Îşê me wî tune, îşê me wî tune. Na Xwedê me ê ku em çêkirî, ê em çêkirî. Ê em çêkirin ne wisa ye. Ê em çêkirine ne wisa ye. Ê em çêkirine ne wisa ye. Ê em çêkirine leno hej me dike em çêkirine. Ê kê tu çêkirî? Xwedê. Maneta Xwedê me yek e. Ew li gorî fikrê te wan e. Bes îro dînî îslamê dibêje Xwedê ereb e. Xwedê kurdî fehm nake. Na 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 Xwedê ne ereb e. Kes nizane Xwedê Ez zanim. Te Quranê te heye te veke ji me re. Niha ez Quranê û erê ez tê xeber nadim. Ez binê ji te te re bêjim. Ez nabêm ku ez pêxember hez dikim, Elî hez dikim. Me bêje nizanim. Me bêje ne wisa ye. Me bêje. Min xwendiye ez bibînim. Min negot ku ne wisa ye. Min çi ji te pirsî? Me got Xwedê me gişko ê em çêkirî, Xwedê me gişko li erdê gişkî yek e. Ew fikrê te ye. Bes dînê îslamê dibê na. Xwedê peyva Xwedê bi erebî daketî û dibê ji bo wîn baqil bin lano wîn ker in. Dibê leqed enzelna el-Qur'ane erebiyyen le'allekum te'qelûn. Lano em ker in dibê em bi erebî bixwînin Ew bi ji te re negotî, ew ya ji erebo re gotî, ji te re negotî. Ê îşê me ba wan çi ye dê? Ez kurd im, îşê me ba ereb ba kitêbê erebo çi ye dê? Em çi dikin li wir? Ez vê de nizanim, bes Xwedê me yek e. Min zanî tu nizanî. Min zanî tu nizanî. Li Ê ku em qulix kirine ê ser va erdê dinyayê, Xwedê me yek e. Ê te jî sonxi Xwedê me yek e. Pêxember pêxember û jî îşê me pê tune. Tu kîjan ji xwe re hez dikî? Tu nizanî em çi dikin li ba dînê îslama. Te got ji ereba re dakay. Tu nizanî em kurd li wir çi dikin. Tu nizanî. Te û min va me vê dîna wî resê bir. Yanî em bi dinê ketin bavê me wilo ye xelas. Ama kal tu bi vegerê kalkê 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 me ew çi bîn? Ew mesîhî bîn, yahûdî bîn, zerdeştî bîn. Na eslî me em êzîdî ne. Na werî werî heqîqetê em êzîdî ne gî. Saeta te xweş zor spas. Fe em ne ereb in û dibe em ji dînê ereba derên. Ev ê yekê. Ê didiyê em li riyê rast bigerin. Kijan riya rast e? Mesîh e, Êzîdî ye, Zerdeştî ye, çîk e? Em ê wir bixwînin, wir bixwînin em ê ban Xwedê kin bi kurdî. Ne em ê herin bi erebî, bi kurdî ban Xwedê kin, bibe riyê rast pîşê me bike. Eger Mesîh e, Mesîh pîşê me bike, riyê Mesîh pîşê me bike. Ne tu Xwedê, tu kanê her tiştî bikê dê. Heh, ji Xwedê bixwaze û û Încîlê bixwîne, hîn nas ke, hîn bibîne, wir bixwîn, wir bixwîn. Tê rêkê nas ke. Hev mesele. Na ku tu bi Xwedê me îhtîraf dikî, me tu xwe. Xwedê wî ereb ez îhtîraf nakim. Ez bi dîn gî îhtîraf nakim. Dîn tune bo Xwedê. La dîn ne ne binê binê dîn bide hêlokî. Em bi Xwedê dibîne Xwedê pêx min em qala pêxemberan nakin em Xwedê ji te pirs dikim. Ê em xuliq ê em xuliq kirî. Ê ku em dayî. Xwedê wê erd û ezman çêkiriye, peyva wî bî însan li ser erdê. Ew bî însan li ser erdê ew jî Mesîh e. Fe ez baweriyê xwe pê dikim. Ama wê kitêbê tê dibêje ino Xwedê ereb e, peyvê wî bi erebî dake û inkê 5 rik'a bi erebî li mêj kin lano kurdî fehm nake û cenat erebî ew bûye îtîraf nakin. Kê got fehm nake? Dibêje dike 5 rik'a dînê îslamê de dike bi erebî li mêj ke. Belê ereba ereba fehm nedikir. Îşî me bi berê te ne ez nika den dikim nika jî wane nika te kane bi kurdî pênc rikal mêkê. Naa. Tu nikane û nameşê û ne şêx ber te dielimînin û ne dime nameşê. Tamam tamam berê de pêşketîne ewna şinde mayîne bi zimanê wan daxisê ku fehm bikin. Xelas îşê me vê meselê tune em kej vê dînî derin. Xelas ê me ez derketim îşê me li ba wan tune. Ez xwedayekî kurdî dixwazim kurdî ji min axwe niha bi ez ke mesîhî ez çi dikim ez bi kurdî li mêj dikim. Bi kurdî. Bi kurdî ava binir. Bi kurdî peyva Xwedê dixwînim. Ê çi de jî bi kurdî ye. Kenîse û dêr bi kurdî navê wê dêr e. Dêra kurdî. Gî bi kurdî. Xwedê gî bi kurdî fehm dike. Ê vo tu cem xwe de çi tu bigî dikonî winî bikî bes Xwedê me. Ava kitab wanokî ye. Kitabê de di Încîlê de Tamam tamam dikonî bi kurdî. Negot Quranê de yazı kirî bi erebî. Emo Încîlê de yazı nekirî bi erebî dibe bi hemû zimana. Baş e, spas. Te got erê. Nayê min min tiştek ji te pirs kir te got bi Xwedê me yek e lê no. Xwedê yek e lê ema her dînek ew dîna jî Îşê me bi dîna tune ne ku Xwedê te yek e ku Xwedê me yek e îsan birê hev in binê binê Xwedê me yek e em birê hev in ku Xwedê me ne yek e tu wêrî me ne tu. Ez ser îşê min dîna tune dîn gişkî min re boş berde. Ê tamam. Babê te na Misliman e. Kî em Misilman em. Na te na Mus ta got îşê min bi dîn tune ye babê te na Misliman e. Îşê min dîn tune ez bi dîna gî ihtiraf dikim ê Mesîh jî yê wekî gî bi ihtiraf dikim. Wano kî wano însanî nazan wisa ye. Ne her ne her îdeolojîk rast e. Ez îşê xwe bi kesî nayînim. Dibê em ji nav hev derxin. Ev rast e, ev na rast e, wisa. Ez em zinî bi îslametî em em rezîl bûn wek nî tiştekî nizanim. Ê tamam tu rezîl kirin xelas. Jê bike ji nav derê bê ez Kurd im, ez Kurdistanê dixwazim û ban Xwedê ke bêriyê rast li pişê me bike, Mesîh rast e Mesîh pişê me bike. Încîlê bixwîn, tu nizanê tu nikanê bixwîne, bibîs bernamec heye bi Kurdî bibîs peyva Xwedê. Ê tu kanê wisa bike. Yanî Yê Xwedê kî Xwedê ji me re kîtab bi kurmancî daxistî. Erê. Tobo. Ê tamam ji min re bixwîne gotiye çi? Dibêje, Î baweriya xwe me bike, cehenimê nabîne. Mesîh dibêje, Dibê ez rêkim û rastîm û ciyan im. Kesek nikane bi cem Xwedê gînê ila bi min. Dibê ez hatime ciyaneke ebedî biwedim. Bes, dibê ez îşiqê vê dinyê me. Î dî min bimeşe cehenimê de nameşe. Mesîh wisa dibêje. Û ew Em bawer çi Ê ku ez çito pê bimeşim em re bêje ku ez şû pê herim. Tê çavê xwe bigire, tê Xwedê şukir ke û tu bi vê dinyê xist û tê ji Xwedê bixwaze, tê bibe ez dixwazim riyê rast nas kim. Ez dixwazim nas kim kî kî rast e, Mesîh rast e, Mesîh pişê me bike bi kurdî. Û paşê jî bêje bê min hûr bi Mesîh jî bîst, bê Mesîh rast e, Mesîh pişê me bike. Bê ez însankî umî me ez nikanim bixwînim. Bê tu pişê me bike. Û 40 ser û 40 ser Zor tu bi şorna xweş in zor te ku ez bêm Xwedê te vî pêş min bike ku kî were pêşê min tiştê xweş pêş min ke ez ê dû herim. Ê tamam. Baş e. Ji Xwedê jî te paşê bixwaze. Te 40 ser dilê te heye. Çi tu hez dikê. Ji Xwedê bixwaze. Û tolye jî Mesîh çi dibêje? Dibe tu çi ji Xwedê bixwaze bi navê min ez ê bi te dim. Paşê jî tê bi Xwedê re bêje, tê bê ez dua dikim bi navê Yesû el-Mesîh û Amîn. Birê min delal, birê min ê tu dibî ku tu çi ji Mesîh te bixwazî wê Mesîh bi te dê. Te şîrîk ji Xwedê re çêkirin. Tî di vir de yoxlîşî. Na, Mesîh peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe ve yek in. Bes. Mesîh got çi ji Xwedê bixwazin bi navê min ez ê bi we dim. Le'no Mesîh peyva Xwedê, tu peyva xwe ve wî niyekin. Xwedê hez me dike, ji xwe daxist, hat ser erdê, hat Mesîh kir qurban ji ber te ve. Ji bo tu ji cehennemê xilas bê. Le'no tu gunehkar û ez jî gunehkar im. Zo tu fasadiya meke, gunehkara meke, fitna meke tu bi xwe herê cehennemê ew ê cinetê. Laf çi bî la çi bî leyva. Daxoke bes daxoke live çi bî? Belê live gişkî cem me dî. Live cem me dî cem min ji liveê derke. Daxoke. Ok em giştî pîn kir. Ê te got însan nin û guneh neke baş e. Tu nikarî Baş neke, fitna neke, zinya neke. Tu nikarî. Tu hûr here ser rêkê, tu here ser rêk tu keşkek baş bibîne, tu lê binirê îş xirab bû. Ew jî guneh e. Tu bes Belê. binirê ew guneh e. Bes ke tişkî te re bêjim. Keçikek ya moş te re derbas be, tu li keçikê binêrî, çav nêne girtinê va ne gunê tu paş xwe bifertilê têbî ax nava dest biketa ava gunê. Yanî te wana dikir. Avaya gunê ye. Temam. Dikir heta te awa dide. Fa em gişt gunehkar in. Em gişt gunehkar in. Te derewek kiribe, te tiştekî pîs kiribe, te ey tiştek kiribe di cîhana xwe de ew guneh e. Tu bî gunehkar. Xwedê vê guneh e. Xwedê yekî gunehkar pa xwe qebîl nake. Fe dibê tu ji xwe daxê, tu serê xwe nerm bike, dilê xwe nerm bike, tu werê Mesîh qebûl ke. Tu werê dû peyva Mesîh bimeşe heta tu Xwedayê bibînê. Kes Xwedê nikone bibînê. Mane tu Xwedê piştî mirinê bibînê. Piştî mirinê tu Xwedê dibînî? Ê me kê bibînim? Mesîh hat hat qurbankirin ji ber min va, ji ber te va jî min qebûl kir ez ê Xwedê bibînim. Û ez kê Mesîh got heya toliyê bi min bigire tê min bibînê. Û ez kê vegerim werim. Te Mesîh li ku derkê dî hot bi te re got baş mirov bêje. Min di xew de dît. Ez diçim camiyê min bang Xwedê kir. Min jî xewnê min jî xewnê dî min dî ku min xwaniyak li cem Xwedê çêkirîkî dor û berî tê de. Ez diçim ku. Ê xelas ser wan bimîn. Ez li ser we xwanî bisekinim yanî. Her her ji xwe re ser her her ser we xwanî bisikin û bang Xwedê kir. Bê ka riyê rast li bimîn. Ya birê min. Eyne bire şûrê tê xweş e. Ji te jî hez dikim. Ê xweş e tu dî nav meşê. Tu dî nav meşê. Tu dibê xweş e xweş e. Bise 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 bise. Ê me tiştî na baş. Em xebera bikin. Em bi vê keçikê wisa tê kêf kê. Na na binêre. Tiştê ku tu dibêjî pir ne tiştine xweş hene. Tiştine jî ku tu dibêjî merî nakeve qovî merovan. Di qovî Lano merovan. Xwedê Lano Xwedê ji qofî min û te meztir e. Fe ser Xwedê ji te re Tabi tê. tabi em kî ne em ne tiştek in em kuşkê Xwedê bin. Xalis Xwedê ji qofî me meztir e. Xwedê konî her tiştikî bike. Xwedê em dane konê me bibêjî. Erê û Xwedê niha li te sekiniye. Eger tu dixwazî vegerê Xwedê, divê tu dû peyva Xwedê kevî. Peyva Xwedê jî Mesîh e. Bes. Ava kilma min ji te fehm nekir. Peyva Xwedê Mesîh e. Xwedê nuka di Quranê de dibêje Kelîmetehu elqaha îla Meryem. Xwedê peyva xwe çekir Meryemê. Ew jî Mesîh bû. Încîlê de Mesîh ew peyva Xwedê ye. Dibê tu erebî fehm dikî? Ez erebî, tirkî tu çi dibêjî ez dî. Mişkile tune. Dibe fîl bide kana el kelîme. Dibe ji bîdayê de peyv hebû. Xwedê cerkê Xwedê heye peyva wî heye. Cerkê Xwedê heye Xwedê konê biştexelê. Û dibe peyv jî li ba Xwedê bû. Peyv jî yanî bi Xwedê re bû. Peyva min niha bi min re ye. Û dibe we kana el kelîme huwa Allah. Û dibe peyv jî Xwedê bû. Yanî hur ez biştexelim peyva min ji devî min der tê peyv ez im e. Ê min e. Û Mesîh jî wisa ye. Mesîh jî peyva Xwedê ye. Na li mala xwe. Dengê te çû. Dengê te çû. Dengê te çû. Erê, Mesîh şûrê Xwedê ye. Xwedê û şûrê xwe ji hev de nabin. Gerek wîn jî îmanê xwe bi şûrê Xwedê bikin heta wîn xilas bibin. Heta wîn biftilin eleqetê bi Xwedê re. Î dixwaze gez derkeve reqem yek bişînê.